Belê, yekser diçim cem nûçegihanê ARKê Berzan Hisên ji Girkêlegê da ku bêhtir ronahiyê bixe ser rewşa jiyanê ya rojane li seranserî Rojavayê Kurdistanê. Berzan têm cem te hevdema te baş be eger tu ji me re bi giştî ronahiyê bixe ser rewşê li Rojavayê Kurdistanê bêguman ya rojane, rewşa rojane ya jiyanê. Kerem bike. Belê lava dem baş. Bi rastî jî ez dikarim ez bêjim ev zêdeyî mehekê ye bêhtir krîza aborî hate guvaşek mezin li sûk û bazarganiyên Rojavayê Kurdistanê hat kirin. Nexasim piştî ew qedexekirina çûn û nehatinê li ber dergehê Sêmalka a yekê, a di duê ku nirxê dolar jî her navî qûnaxekê yan qûnaxek dî jî ku nayê îstiqrarkirin ku carna zêdeyî 3500 î, carna digê 3650 û carna dî ku bêhtir dibe. Ev ji alîkî ve. Ji alîkî dî ve bi rastî jî ew bêhtir ku gazindên xelkê deverê ji kirîn û firoştina yan ku em dibêjin şînî ku ji devera ji deverê dûr ve wekû Hums û Şamê ve ku dihate herêmê de, bi rastî ev bû demek jî ku ew jî tê bi hindikayî jî derbas dibe, nexasim ku em tûşî gelek tiştê dî jî dibin di Rojavayê Kurdistanê de ku bihabûna nirxên yên bizir yan tovê û semadê yê ku werê danîn ji cotkara re. Berê leva. Dixwazim behsa wê yekê bikim, bi taybetî piştî daxistina dergehê Pêşabûrsê Malke heta çi radeyê daxistina sînor bandora xwe li bazarên Rojavayê Kurdistanê kiriye Berzan, eger tu ji me re bêje. Bêhtir çi çi kerest buha bûne yan jî nema Belê, helbet helbet bandoreke xirab dike li ser rewşa xelkê jî û rewşa bazirganiyê jî. Nexasim ew kesên ku hatibûn ji Ewropa ve ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûbûn ku serdana vê derê dikirin. Helbet ew kesê ku ji Ewropa hatî li vê derê de jî wê cil û berg ji xwe re diyarî wê kirîbane wê derba wê careke dî vegerabane ji ber ku nirxên alava di Rojavayê Kurdistanê ya di herêmê de bi tevayî arzantir e ji wekû tê zanîn ji Ewropayê. Wêna bandorek xirab kir li ser bazirganiyê ku ew kes bilez ku derbas ji Rojavayê Kurdistanê ku derketin wekû ku em hemî jî zanin ku rojek tenê derfet ji wan re hebû. Ev ji carkê. Carkê a di duê ku ew kesên ku ji Rojava ji Başûrê Kurdistanê ya ji Herêma Kurdistanê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûbûn wekû serdan yanî derbasî vê derê vê deverê bûbûn. Bi rastî ew jî bi bi rengekî bilezane yanî bilez vegeran li ser vegerane cihê bergê xwe wekû em hemî zanin ku bêhtirê wana ke li kampên roja yê Başûrê Kurdistanê yan di Herêma Kurdistanê de ku dijîn helbet dica em sebaretî pirsa te jî ya di duê beşê di duê jê ku bandorek xirab dike bi rastî jî li ser rewşa xelkê nexasim li ser kirîn û firoştina gelek bazirganî li vê derê wekû ticaretekê dihat kirin yan ajalan derbasî Herêma Kurdistanê dibûn yan ji wê derê ve ku carna pêwîstî dî jî dihatine yanî dihatin xwestin ku xelk derbasî Rojavayê Kurdistanê bike wekû çementoyê, wekû hasin, wekû tiştine dî wekû xwarinê jî, wekû zeytûn ev tiştê ha jî ku tiştên rojane yê ku ji xelkê re di Rojavayê Kurdistanê de bi rastî ku lazim dibûn ev dergeh girtina wî ne ez dikarim ez bêjim bandoreke xirab dike li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê bi tevayî. Belê lava. Ji Girkêlegê nûçegihanê me Berzan Hisên tu li gel me bû zor spas li ser zanyariyên ku te dixine.